Operasyona rizgarkirina Mosul û Raqqaya ji rêxistina terorîsta Daişê. Di heyama pêşveçûnên herêmê de ji mijarên herî girengî yên civaka navnetewî ne. Lê bi nêzîkbûna vê operasyonê, tevgera diplomatîk di navbera aliyên pêwend bi vê yekê de zêde dibe. Û danûstandin û gotûbêjî li ser asta piştî Daişê firehtir dibin. Hevdem derbarê vê operasyonê fermandarekî pêşmerge îro ragihandî. Ku di çend rojên bê de dê operasyona vegerandina Mosulê dest pê bike û hêzên pêşmerge jî xwe ji vê operasyonê re amade dikin. Berpirsê Aniya Başîqa yê pêşmerge Hemîd Efendî di daxuyaniyeke fermî de ragihandi ku hêzên pêşmerge amade ne beşdarî operasyona rizgarkirina Mosulê bibin û li hember van amadekariyan çeteyên rêxistina Daişê dest bi çandina dehan mayîn û teqemeniyan. Li derdora Mosulê dikin, lê bi beşdariya hêzên fermî yên Iraqê, dê nêzîk Mosul were rizgarkirin. Ji aliyê xwe ve artêşa Iraqê jî ragihandi ku wê amadekariyên xwe bo operasyona Mosulê bidawî kiriye û pirek li çemê Dicle li nêzî Aniya Xazir yekû dikeve rojhilatî Mosulê de ava kir. Û dê ev pir rê li pêş hêzên ku dê beşdarî operasyona Mosulê bibin veke. Dakûkarî bin bigihên aliyên din yên çemê Dicle û şerê rêxistina Daişê bikin. Hevdem li hember van amadahiyan, bi dehan kam jî bo pêşwazîkirina niştecîyên Mosulê li rojhilatî bajêr hatin avakirin. Ji ber ku texmîn heye, ku pêlên koçberiyê mezin ji ber dijwariya vî şerî ji Mosulê derkevin. Û tê zanîn bêtirî nîv milyon kes di bin desthilatdariya Daişê de li Mosulê dijîn.